Li navçeya Sûramedê qedexe derketina kolanê û torpê 41 rojan li dûxweşt. Li navçeyê dengê topbaran û pevçûna ku di saetên sibehê de dest pê kir li hemû Amedê hate bîstin. Hate raganin ku ji ber êrişan de çekên giran tên bikaranîn malên li derdora camiya Kurşûnê tên xirakirin. Her wiha di saetên sibehê de li derdora dibistana Süleyman Nazîf du teqînên mezin çêbûn. Derbarê mirî an jî birîndaran de tuagahî nehate bi destxistin. Hate diyarkirin ku li taxa Fatih Paşayê tîmên taybet derdora bê serûber gulebaran dike. Li taxa Sirliyê jî tankên ku li derdora dibistana seretayî ya Mardîn kapı bicihbûnê bi topbarana malan xira dike. Ji bo ku tank bikaribin bikevin taxan bi kepçeyên zirxê jî maltêne xirakirin. Hate raganinin ku di pevçûnên îro de helîkopterek ku li ser Sûriyê difire ji aliyê hêzên YPSF hatiye derkirin. Hate diyarkirin ku ji helîkoptera ku hate derkirin dûxan bilind bûye û helîkopter bi lez ji herêmê dûr ketiye.